ji bernameya huner dem baş temaşevanê nêja. Belê bi bernameyeke din dîza em bihevre. Em hêvî dikin dîza em ê berê xwe bidin çand û hunera Kurdî, em ê berê xwe bidin wêje û edebiyata Kurdî, em ê berê xwe bidin deng û awaza Kurdî. Dîza vê hefteyê mêhvaneke me ye gelekî qedir bilind, mêhvanekî me ye hêjan, nivîskareke gewre bi me re ye vê hefteyê. Nûdem hezek mêhvanê me ye em ê bi xêratinekî li wî bikin û piştre jî em ê berê xwe bidin hem nivîspêjiya wî û hem jî hunera ku îcra dike em ê hinekî li ser wê gut û bêja xwe berdewam bikin. Mamoste tu bi xêr hatî ewil serçavan hatî. Navxêrê de bê malata ava. Mal avatir belê mamoste wek me got em ê behsa helbet em ê behsa nivîspêjiyê bikin, em ê behsa pirtûka bikin, em ê behsa çîroka te bikin. Çîroka çîrokbêjiya te ya helbestvaniya te, nivîsbêjiya te û romanûsiya te bikin. Lê berî wê em dixwazin nûdem hezek hinekî din ji nêz ve nas bikin, ji bo kesê ku nizanin nas nakin û piştre jî em ê bidomînin. Ez ji xwe nasandinê hez nakim yani bi piranê dixwazim li paş bim kar û barê me kirin bêne nasîn. 1990 min dest mamostetiyê kir hat me Mersînê ji wê demê ve li Mersînê me. Berî hingîl Hezexê dijîm. Li Enqereyê min zanîngeh qedand. Alaka min û edebiyatê piştî dereng dest pê kir. Li hepsê bûm, bawerim 45 salî bûm yani gelek kitêb xwendin. Piştre min got ez ji bo hevalekî serpêhatiyê xwe binivîsim, wisa me dest pê kir. Piştî derketinê min mêzand gelek rexne dikim, insanan rexne dikim, ziman rexne dikim. Min got rexneya herî baş ew e mirov binivîsê. Belê. Mirov jî bêje vaz, wiha jî mirov karê binivîsê. Niyeteke min a ez bim nivîskar nebû pêşî ya jî berhem nabinivîsim. Wilo me dest pê kir. Veçe em pirsê wiha hinekî din zeraltir bikin mamoste. Destpêka nivîsandinê em bêjin fikr û ramanê te çi bû ji bo nivîsandinê? Ew fikr û ramanê ku tu berê te dan nivîsê. Piştre jî hedefê nivîsandinê wan jî armancên nivîsandinê bi te re peyda kir çi bû gelo? Çi hez bûn, çi fikir bûn? Niha ferqeke me heye ji cîhanê, ji edebiyata cîhanê a ferqa nivîsbêjiya Kurdî, ez bêjim nivîsbêjî. Çiku li cîhanê mirov demal edebiyata milletên din, milletên serdest, milletên dewlet dinêrê edebiyata em bibêjin major, rastî edebiyata major tên. Lê a me zimanekî gelek salin hatiye qedexe kirin. Hêla nivîskî nehatiye bikaranîn. Xwe bi pêş nexistiye. Çiku ziman edebiyat xurt bibe, ziman jî xurt dibe. Edebiyat xurt nebe, ziman qels dimîne. Ziman qels bimîne, edebiyat jî nabe yani. Yani hevdû xwedî dikin ziman û edebiyat. Edebiyata devkî piştgirêka me nîne, zef xurt e, zef dewlemend e. û hezar sala zimanê me aniye heya îro. Jiyan diye û nola va darê şîn maye zimanê me. Lê îro dema em hêla nivîskî dinêrin, dengê me dernayê, ji cîhanê dernayê, nexurt e. Gelek sedemên vê hene, gelek Mehmet Uzun behsa afirandina zimanekî dike yani. Ji bo edebiyatê fêw ziman wêrê afirandin, bi zimanê nivîskî edebiyata bi zimanê devkî edebiyata nivîskî ne mümkün e yani. Divê zimanê edebiyatê jî hebe yani. Çiku zimanê kilaman, zimanê dengbêjiyê, roman zor e. Min xwest ew xweza, ew zimanê xweza îro heya îro hatî, ji wê xwezaya xwe dûr nekeve, kesayiya xwe wenda neke, ruhê xwe, felsefa xwe, psîkolojiya xwe wenda neke û wî zimanê edebiyata devkî xurt, li edebiyata nivîskî jî xurt bibe. Ji bo wê min ket da, nizanim çiqas
pekani nani lemin keda xoda viyali ser zmen bu xabat tamam peşi ev zamaneki çavaya psikolojik rezmen daçak çine leker çine şkuten çima usanem çima zamanime u zamane din tevli hevdibin işte bu ser mjaren lokal dıkabitim mesela ser lekara bunu dıkabitim penşeş hayva ser lekara bunu dıkabitim tabloyu veşetkirin çen cüreyin bunu hena zamanen cihane endin çene İngilizi Fransızı mesela zamane Kurdi u Farsi çi cebun nav beravada he nav devokada çi cebun he nav Haraman'da çi cebun he ser vat kabitim lemin terama nekir yani mecbur mrov deste xota veji edebiyatı viski. بله و چخب ام تشتکی و ها ام هنر که هفو دن ناز دکن قادا ادبیات قادا و جیجی قادا نویس بیجی و تگوتن ام بیشن تن ناز دکن yani beri gutene beri ditene nerine getaya rakhna gir haya mamusta vak rakhna giri tul berhemin hüneri ne tane em bejin orgen nevis bejiye da vakden آلیه موزیک آلیه امبیشن و نسازی و هر وها تو اول چاوه کی رخنگری آنجی باوریه که ها هاتیه هوله باوریه که ها چه بویا بگشتی و قادره لگلو و مرق دکم به چاوه کی در و نن نودم هزخ به کسایته که در و نودم هزخ لبر همین خوان نیری نگرو آنجی به دهش خودن نرخاندنه چاوان نرخاندنه و چاوا دبینه Ez heri zede xorak nedikim. Dema nivîsekê nivîseke bernam rol li malperekê nivîsekê binivîsim. Ser redaksiyona ve ser gelek hêlan ve dixebitim piştî xebatê parve dibe ya ji kitap çap dibe pişt re jî ez bernadim. Mi çi şaşî tê de kirine ê zimanî mantalîta Tirkî çi pandorlu mikiriye ji gelek hêlan ve ji xalbendiyan ve ji hevoksaziye ve raveksaziye ve daçek şaş rasm karanîne annanîne ez kontrol dikim û ji xwe romana ewil min ê dev edebiyatê berdaban yani tenê yek nivîsî bana piştre min rexnê xwe li wir dîtî min goya min gelek şaşî li vir kirine min gelek divê hê baştir binivîsim. Ser wê dixebitim xwe zêde zêde rexne dikim çiku her insan divê vî zimanê civakî bikin ji bo civakî kirinê bixebitin kedî bidin ev ziman bijî nexwe bê ziman kaotîk heta derekê ev ziman cîhanê de ji gelek hêlan ve em dibêjin dewlemend e nizam çend hezar peyvên wê hene û rêk û pêk e lê çima ev kaotîk di zimên de heye çima em cev fêm nakin hereme ev ji vê hêleye ev ji wê hêleye arast zor e zimanekî bi çar alfabe tên bikaranîn û çar welata bin dest û ew qa herem cev dûr civakî bibe zor e yani ev li dengbêjiyê bi radyoyekê bi weşana radyoyekê rojê saetekê ya Êrîvanê civakî bûn bûye yani pêk hatiye loma divê ji pêşkêşvanê me ji bernamevanên me televizyonên me spîkerên me hemû zimanekî bikarbînin ji bo standardeke zimên bibe ziman bibe civakî herkes bi wî zimanî biaxive. Nexwe ew kaos insan jê fêm nekin tu yêdî nexwînî ew yêdî fêm neke tenê strana bi strana nabe ev iş yani. Yani ziman bi strana êdî najin yani. Divê di jiyanê de di jiyana rojane de jêm bikarbînin. Lê wek me got mamosta te jî niha got te got bi strana ev îş nabe lê berî wê di nava axaftina xwe de te tiştekî wiha got hevokekî wiha saz kir te got edebiyata îro زمین قرض دکه
zaman û edebiyat hevûdin diparêzin hevûdin geş dikin. Bele bele. Lê tegu edebiyata îro tê kirin zimanê qez dikin. Bi çi fikrê an jî tespîteke te ya em bêjin berbiçav heye di vî Bele bele. warî de? Çava kastıki İro edebiyata Kurdî demam dibêjin edebiyata nivîsê ne xwendinê. Kes naxwîne. Yani herkes dinivîsê lê xwende na. Çima na? Çünkü herkes gora xwe dinivîsê. Gora xwe li gora kêfa xwe, herema xwe, devoka xwe dinivîsê ên dixwînin fam nakin. Yani devoka Serhedê nivîsiye roman. Ya jî devoka Botanê nivîsiye, ya jî Colemergê nivîsiye. Dema wisa bê xwendin nebe edebiyat ne mümkün e hebe yani. Tişta hunerê îro guhdar nebin müzikêrî çi tê yani mirov çima strana bêje yani. Ji bo guhdar hene müzik pêşketiye. Ji bo şano temaşevan diçin godarî dikin lûma heye yani. Xwende nebin edebiyat ve çawa hebe yani. Herkes binivîsê. û piştûkê xwe dêne malê ew ziman pêş dike vê. Îro rewşa edebiyata me li Bakur ev e. Li Rojava jî wisa ye. Li Başûr jî wisa ye. Rojhilat jî wisa ye. Yani zimanê me nebûye yek. Zor e jî bibe yek. Yani alfabê me hev dûna girin. Tîpên Latînî heye, tîpên Erebî heye. Piştre em çar dera, çar milletên din re dijîn. Bu zimanê wa jî jiyana xwe didomînin. Mesela ez ji mînaka ji xwe bidim, zimanê min ê roja ne Tirkiye. Li malê Tirkî daxivim, li apartmanê Tirkî daxivim, li taxê Tirkî daxivim, çime bazarê li wê de Tirkî daxivim. û tê malê êvara ji xwe re Kurdî dinivîsim. Ew Kurdî çi qas bibe Kurdî yani. Loma divê kedeke zêdetir bidim. Yani insanlık nivîskarekî Türk saatekê dixebitê ez divê 24 saata bixebitim. Ji bo metneke paqij binivîsim. Belê bi rastî pirsgirêkên edebî û zimên gelekî tevlî hev jî bûne. Gelekî tênin ziman û tên zimên jî her hal. Lê ji bûî vê yekê an jî em bêjin bandoreke statûyebûnê heye an na li ser vê. Ev yek mamoste yadin jî wek berbiçav ji bûî demên Kurd ev pirsgirêk bên çareserkirin an jî hin çareserkirina hin pirsgirêkan te tespît kirî hene an na. Li destpêkê felsefa insanan, mirovan Kurdan divê ev bê. A weşanxaneyan, a televizyonan, bernameyan, mesela bernameya huner ji xwe re bikê vizyon bêje ez dixwazim ziman civakî bikim. Tamam. Stran heremî hene, heremî tê gotin, heremî ez tiştekî bêjim şanoyek wê rojim temaşe kir, heft lîstikvan hene ser dîkêne, lîstikekê dilîzin, zimanê her hefta hevdûna girin. Yek ji Serhediyê, mirov fêm dike ev Serhediye, ev ji Botan e, ev ji Anatolya navî ne. Gava pevre de sînemaya Tirkî de jî her dem di filîma de, di şanoyê de rolekê didine devokekê yani. Ekî Karadenîzî an jî Kurd e ji bo xweş rengîn bibe. Lê wisa jî rengîn zêde rengîn bûn. Heta derekê mirov dikenin, pê dikenin rast e pişekî insan tên lê piştî demekê mirov idî ew şano pêş venakeve yani. Divê ew heft nivîs, heft lîstikvan bi zimanekî şanoyê bilîzin yani. Zimanê wa yek be yani. Belê. Ma îro em bêjin her çendî we behsa standardbûna zimên kir lê belê niha tiştekî wiha jî hatiye qebûlkirin heye. Ziman sedî heştê û pêncê wê dibêjin hatiye standardkirin. Li gorî zimanzanên ku îro em bêjin îddia wan ev e. Dibêjin sedî heştê û pênc nû tevê tabî sedê sed belkî zimanekî standard tune. Lê belê zimanê nivîsbêjiyê, zimanê nivîskariyê, zimanê nivîsê êdî îro hema bêje ber bi standardbûnê ve ye.
ایرو او زمانی که نویساندن چه دبه که نای فهمی ما مستا یعنی چه دبه ناب جواکی آنجی چه دبه ادبیات دفکی دور دکبه دما هن انسان کم دبن کم خباده که کنج بوسمان standart بکن زهف تنگ دگرن گورا سازیا خواه هوالتین خواه زمانه گل ام دبیشن زمانه زندی زمانه حیاتی زمانه کی دور دکه به ویزیون به zaman nola vadara ve nola insana zindine yani. Avxa ave nebinin jî şîn dibin. Tav û av ve xwedî dikin. Ziman jî wisa pirsgirêk dibin bypass dikin. Çareya ji xwe re dibînin. Mirov nikare zêde müdahaleyê zimanê bike. Ziman weke avê diherike, ji xwe re rêyekê dibîne. Lê belê sernavê standart bûnê em vizyonekê, felsefeyeke baş bi rêk û pêk em nekin. Herkes neke. Herkes ji xwe re kom nas ava kê bêje ev komxebata rastnivîsa Kurdî ye û qaydayan binivîsê wisa nabe yani. Divê ew qayde ji wir nejîn yani. Her yê ew qayde nivîsin derdikevî bernameya bi devokî dipeyve. Nebû te gotiye ev dar e, lê gavat peyvê dibêje ev dar e. Ew tu bi xwe bikar nayêne. Di axaftina xwe de, axaftina xwe zindî de, lê heyata xwe. Yani em hemû bikin vê serkeftî bibe. Nexwe bi hin insanan nabe yani. وەک خوێندەکارێکی ئەنجی شوپینەرێکی تەمام وستە من ژی هەنێک بەرهەمێن تا خوێندنە بەلکی هەموو من نەخواندنە لێ پرانی ئەس دەبێژم قەیمە خوێندنە پرسەکە تایبەت دەربارەی بەرهەمان دەزیشتا پرسم هەم هەلبەست من خوێندنە هەم ژی ڕۆمان من خوێندنە یعنی مرۆڤ دەما بەرهەمێن تا دەخوینە مرۆڤ دەبێژێ قەی پەیڤ ئەنجی پەیڤێ وێ دەتر بەلکی هەڤوو بەلکی پەیڤ بخۆژی هەڤووک لە پای تشتێکی تونەنە مرۆڤ dibêje qey ev tiştekî tune digerê wateyekî tune rengekî tune dengekî tune digerê mirov hingî hevûkeke din dixwîne ber bi valahêkê din vediçe ber bi lêgerîneke din vediçe wek tişteke efsûn derdikeve pêşiya ensanî tişta ku min ji berhemên nû de hezek a herî girîng fêm kirî an jî min li cem min mayî îcar pirsekî wiha bikim peyva nû dem hezek ber bi çi vediçe li çi digerê Niha mirov li ber pencerê rûdinê li derve temaşe dike ji pencerê çi dibîne pencerê de bibîne wan behsa wan dike yani darin kulî dikin çûkin lê edebiyata modern ji wê nêrîne bêtir li camê mirov dinêre li camê bi xwe dinêre yani mirov camê bibîne camê nabîne yani wextê tu li derve dinêrî pişekî jî li mijara wisa yani mijarên edebiyata modern behsa gul û bilbila û simbila û xweşikbîna û xemilandin şemilandin nê bêtir di ruhê nesneyan dinêre yani mesela em dara dinêrin şînin pelin li ruhekî wa jî heye kesatiyeka wan heye dar dema birîndar dibin cermandin ne zor havî darî çekî bi virekê lê de birîndar bike yani vê hişk bibe pişî demekê berî hişk bibe hemû tovên xwe derdixe di weşênê yani wê salê berî hişk bibe tovê xwe hemûyan berdide ji bo çi ev tov ji bo bidomîne yani ew tov nedî de dar nedî vê derkevin ew ê bimirêlê heyata xwe vê bidomîne yani bi rêyekê insan jî wisa yani edebiyat jî wisa tu tovna diçênê mesela klîşe û ezber heye edebiyatê hene tu wan bişopîne dikarê namdar bibe herkes te nas bike bêjin wila romaneke xweş nivîsiye lê niyeta te ne ew bê tu bixwazî tovna bireşînî
belki tikes tenavxine, tikes kıymetini adeteli pişti demek ki ev tov ve derkevin ve kulilik bidin, teki bidin hingi ve insan bejin olayı tov ki baş çan. Çünkü Barekirin, hevdu Barekirin yani Natuaka Dostoyevski binivisi tama venine yani çünkü Dostoyevski bir disa sala, revşa disa sala, şartu mercen ve van sala bu. Naha insanın me vakti vanine 400 rupel romanı bixwene. Tibe roman pişki guvaş dibe, pişki stabil be, pişki bilo Ligori şartu mertiyen bedemi beri 20 sala dema bername dikşandın şartu merdiyen vedemi cebun naha teknik peşveçuya modern buya edi demek hesan da işten mühim demen yani işten kıymet tenkirin yani edebiyatçı bu saat ve murov dema hoji bu koyne yani yani naha zoka Ahmed Khani bin Visim وبحثا قولوا بالبلا وجام وجام وشتين وصابكم كارم بكم بلكي انسان جم بخوين جم حز بكم لي بيش روجا وينينا يعني او توفناينا çandın تشتكي شين نابي يعني بله يعني مروف سرمايه خود خوي ماموستا هم رومان و هم هلبست هم جي تشتكي نو ام بيجن وك برهما خزيموك هلبست جيروك تجاري دقود تقاري لسر به هلبست جيروك جكو دركت و بتشوف فكر ورماني و جيروكين هلبستي نويسين انا هلبستين بجيروكي نويسين هنا اكيد بس از پیشی بحثا نها ام edebiyat و موسیقی و زیاده جف دور دخن دست بکا هر تشتی الحياة موسیقی دمام بنیرن هجاندنا پلا و روجان هفتهان سالان demsalan müzik yani hayatı da her tiştide matematik işi yani helbest helbet şah edebiyatı öyle bejim yani her beşen edebiyatı da helbest dibe hebe müzik dibe hebe yani şu helbest müzik yeti helbest zamanı helbesti zamanı romanı cevce dikin li bimin na hin nivîskarê ez rexne dikim carna dibêjim ev nivîskar ji bo helbestê nizane romana wî qels dimîne yani Bextiyar Alî min pirtûkê wî tev analîz kirin yani zimanî wî analîz kirin çi kiriye çi nekiriye min çi dît zanê Bextiyar Alî muzîkê bikartîne helbestê bikartîne helbestên cîhanê xwendiye mirov fêm dike xwendiye Aragon xwendiye, Rilke xwendiye, kes namaye nexwendiye. Di bernameyê de romanên wî de mirov dixwîne çima serkevtiye, çima awqas hêza xeyalkirina wî xurt bûye xwendiye. Muzîkê dizane. İnsanê muzîkê bizanibê karî her tiştî bike, şêla hunerê be. Yani xêzkirina risma bigire, heta şanoyê insan dibe helbesta bixwîne yani. Pêşî helbesta bixwîne, helbesta xwedî bike, avê ji vir. Ha ev jî heye, na tu darê av bide, zêde av bide vê hişk bibe. Av nedî vê hişk bibe. Ji xwe her tişt jî pîvanekê wê qeynîne mamoste. Her tişt jî pîvanekê wê heye. Lê her Ez dema romanekê dinivîsim, romana naxwînim. Ne ji xwe Tirkî naxwînim, li xwe muqedexe kiriye. Ji bo bandora wal ser min nebe çi dixwînim ez dixwînim yani. Prospektûsan dixwînim, fîzîkê dixwînim, kîmyayê dixwînim, ser jeolojiyê dixwînim, ser fezayê dixwînim. Her tiştî dixwînim romana naxwînim. Ji bo zimanekî orijinal û marjinal min hebe ez kesatiyeke min hebe dû romanê de. Ew roman insanê bixwîne bêje ev roman nûdem nivîsiye. Ez bawerim divê hêlê de serkeftî me fêm dikin insan jê dibê ha teweke nûdem nivîsiye. mamoste te mijar anî li ser
موزیک بیجیه و زمین ادبیات تگو موزیک بیجیه همه استرانه که جدا گهدار بکن همه پاشه بحثا بیره بکن و خلات احمد خانی بکن هنگی کی بحثا پیواجویشی بکن بله بله از بحثا چیروکا سترانجی بکم بله هم تنبورات بینن اری توش برای بحثا چیروکی اری بکن روجام ev stran nivîsî bawerim der dorên nîv royê bû Rojnameya Milliyetê serwêdê min xwend got Mehmet Uzun tê Diyarbekirê. Nixweş bûye. Ez gelek li ber vê rewşê ketim û gelek hestiyar bûm. İnsan li xerîbiyê dema mirinê hîs dike bixwazî herê welatê xwe li welatê xwe bimire. Ev hês min re jî heye. Yani axa welat dema salê carek ez diçûm otobûs ji bîrecikê dibûrîm awax didî tavêlê dida bere jî hêstir diketine ber çavê me yani. Ew zarokatî ji dema derketî ve ji welê min re hebû. Axir vê şevê me ev stran nivîsî û piştre min qeyd kir weke demoyekê min avête Sîdiyê û ji hevalê li Diyarbekirê şem got vê Sîdiyê bidine Mehmet Uzun. Vê gelek kêfayî were yani insanek ji bo wî stranek nivîsiye. Min ji di cara ji du hevala re şiyand bi kargoyê. Piştre demekê piştî salekê bêjim nêzî salekê borî û me bihîst Mehmet Uzun çûye rehma Xwedê. û ew Sîdî godar nekir, ev stran godar nekir. Piştî demekê min ji navî re şiyand ser internetê min peyda kir min jê re şiyand. Wê godar kir got wallahî Mehmet ev stran godar kir bana vê zeh kêfxweş bû bana. Axire vê stranê ji bo rihê wî bixwînim. Ji bo Mehmet Uzun. Ez çıkandım ve garibi ti uzevavun daru harime jizu dehatem jivelatu ketim gelek ne hoş ketim min bibinamedi gelek ne hoş ketim min bibinamedi Ahmet evine Ahmet rengine Ahmet şerine Ahmet xengine dibejin çarenine min bibinamedi dibejin çarenine oy min bibinamedi Laliye ki taç û teylesam bê xwedî mane. Laliye ki kolesên kevêş ketine bin lengan. Ah birano, ez nexweşim nexweşê welatê xwe, derdê min jana zirav û serxwebûne derman. Eger li bin negirîn kovar, rojname û tarîx, bila li ser min bigirîn çend dilşax û perîşan. Makiye nebêje sed xwezî me bi dilê cegerxwîn. Eger li goristana Amedê carekê bibim lêhvan. Ahmet Amed'e zehmet û keder Dayıkam Hemede hey havar min bibin Amedê Le dayıkam Hemede hey havar min bibin Amedê Ahmet paytexte
بچکورخته ایدی او وقته هی هوار من ببینامدی ایدی او وقته لیدایی من ببینامدی آمد شیرینه شیرین و رنگینه من çarenine hey havar men bedenamedi men çarenine ledayi men bedenamedi بجی صحت خوش دنگ دنی راستی و سرپیهاتی ها محمد اوزون هم کارون بجن همو دستران ده درکت نه درمان مستا یعنی او پیواژی ها کو هاتی حد نخوشخانه و حتی کو چویا بر دروانی ها او چیروک او سرپیهاتی هم بجن همو دستران ده درکت یا بر مروجه فهم دیگه هم دنوای ده درکت یا بر یا گرینگ شیوه هم دنوای ده درکت یا بر و هم جید پیوی درکت یا در براستی خوازی از جی خمگین بو محمد اوزون گهداری نکرد و چوی دست تا کدات ساقبا گلک سپاس جبویه بر همیجی ما مستمع و یارن ادبیات اللي بري كم هنا كيدن لسر ادبيات بيشتغلن تا گلک مجال ادبی داشی موزیک تبلیغ تکلیه موزیک و ادبیات تا گلک خوردانی تا گو زمین ادبیاتش همان دم موزیکه müzik bandurek çaval edebiyat edike edebiyat bandurek çaval müzik edike devi varida mirov devi pivanek çavadayne. Bele. Müzika Kurdi va sale davi folklorika xo xalas nabin. Yani işte iro popüler binere folklorik niye berene yani stranen beri sermaye xoyam dukun. Stranen nuzaf kemin. Çima kemin çünkü nayna nivisin ev hesten iro insanın karıben benivisin bugün stran zaf kemin. Bir benivisinci zede nayna godar kirin hene teşeğinu liya her hesan eve straneke folklorik navgelde o heri davi hin stran bejimejin henem stranen nerane dibejin yen meme konuzamçı bimin hoş nay yani bimin hoş nay ev demek bu folklor bu tamam davatan bejin le konserajı va bejin his stranen nuji bejin jibo stranen nu her kanune çta kanune ki geni dibi yani na müzik konser dibin hazar insan için bimin ne peşketine yani yani ev aval cihe ko bisakine geni dibi fi kanub ki tişne nu haben avake nu beherike yani müzika kurdi peş ve ne çuya yani ebere devamdaki yani Ma mustaj peşketin pivana veş buyta çiye yani stranen nu böyle her çendi aliye müzik ya da aliye edebiyat edeci ber hemen nu her dikevin ten afrandın li vaktaji go edi ev هست اورمان ام دخوازن لینین فکر اورمان ام دخوازن لینین آنجی او آستاک و ام دخوازن لی ببینن ندوی آستایدنه بویوه پرس گریک چیه بویوه سدم و سبب چنه yani hinkes gora gohdaran gora mesela xondine آنجی پیوانا سرکفتنه چیه ما مستج بوی نودم هزق پیوانا سرکفتنه هم آلیه نویزبیجیه و هم آلیه سترامبیجیه آلیه هنری پیوانا سرکفتنه چیه yani Pivana serkeftine feki ne yani dar feki dabın o feki tamava hoş be insan ve feki bukun pivok evet işte pivok gazetedir ne yani ha şartu mercen iro dünyaya iro ne ya beri 7 salaya beri 5 salaya beri 10 salaya hatta karın ve beşim roj guherin dibe yani İdi bala xobedin ser sanale interneti insan idi 3 saniye strana godardık. 3 saniye ya
Ve tu 6 saniyede gelek işte ki yani. Yani telefon belki herkesi diye. İdi insan ulu stranin klamın 25 dakika mı arabes vardı ben. Klamı ke godard kinam gene anta bir klam kanna kadiya yani. Beri usa bu. Çünkü roman ne bu, edebiyatın viski ne bu? Çirok be klaman da hadne gotin. Şer bu klaman da hadne gotin. Le naha ne usa ya? Naha ve konsantre be yani. Her tişt konsantre be. مامۆستا ما ئەف پێواژەیە وها بدومە یعنی ئەف ئەم بێژن ئەف کۆنسەنترەبوونە سه سانیایی مای بدومە Yekemtir bibi. وێ civak بڤێرەنگی Tabii ببینە tabii sal bir sal nabne fşenulinen civanen nu. Yani sedaka strateji hazdıkın ha. Mesela şimdi mararat gelek hazdike be mararat her tişte yani jüpe ve kesici godarna ki her YouTube godar kırna strane memarat binere milyona kes godar kiriye. Nahsat kesi 6 saniye godar kiriye. Hatta davi godar kın sadi dehnaven yani. من چند استاتستیکا میزان دین حوالان استاتستیک وای یوتیوبی صدی نوت سر 6 saniye kemtir godardık. Peledik hep çeki godardı ki çiçekte bir ay çederek edi yani. Yani o stranın 4 dakika 5 dakika beri mesela 7 dakika bun direj buna strana işte buna 4 dakika 3 dakika naha dakika ke ne vure gerek. Yani strana her başta bu yine konsera ya şey kaydın vana. Konser tamam. Davata falan filan murofkari direjbi ki. Le ser sosyal medyayı ve tu gora dakika ayar ki her tişti. Helbest be stram be çi be yani. مامۆستا سترامبێژیۆتە و نویسبێژیۆتە و هەلبەستوانیۆتە ئالیە هونەری دا ئەسانێکی پر ئالی ایجار آلیه که هری زده باندور لده دیگه کی جانه گلو هم تو بخواد به چه پناسه دکی Ez müzik hatime yani behtir godar kırın beri 30 salimin hamus stranen şivan perver jber dizanin. Jber dizanin. Ser gotinin van kijan stranaviya te bu gota min gotnevi jber dizanin. Jber kırıbun. Çünkü me edebiyata hoş vur xwedî dikir. Ji gotinin stranan xwedî dikir, ji dengbêjan xwedî dikir. Niha bi helbestê alaqadar lê helbest ji müzikê ne dûre. Ji bo min müzike ez wiha bêjim ev romanên veya kitêbên helbestan müzikin pêşî behsa vê romanê bikin bîrê romana stranekê. Ev stran nizam me godar kiriye Jana Xîn albuma ya Davî de hebû Roniya Heyvê. Ew romana stranekê yani. Gotinên wê stranê خوازیان بحثا بیرژی بکن اما گهداری سترانوی بکن لیم بحثا برهمه بخوا بکن خلاط احمد خانی ستاند تدی اف خلاط هنری لجمع گمن براستی کنسانتره ایک چاوا بتره چکی آنجی باندور ایک چاوا لجیانا تکر کردک آنجی ام بیشن کسی که وقتا ایداین وین مازن تنه بو بر نویس کار بو بر نویس بیش و پیش بکوه پشتجی رومان ایک نویسی و قادا ادبیات ده خلاط که ستاند خلاط که احمد خانی ستاند. Dema min dosya ji jûrî re şandî, min du dosya şandîn. Yek ya helbesta bû, yek roman bû. Yani beşdarî di hêla bûm. Biş hevala ji dostû hevalê xwe re jî wisa digot. Min digot vê helbest xelatê bistêne li roman na. Çima nastîne min jûriya wê mêzand, navê wan mêzand na. Got xelatê nadine min yani. İbrahim Seydo Aydoğan, Fahriye Atsay, Ferzan Şer yani du kes şey empefçunu yani. Şimdi haznakin ve zıttım bekin ezim nadın yani. Musadı fikrim. Dama encam diyarbun bir xalastan diye şaşmam. Çünkü hevide betirci xizeme ko hevi bum helbeste xwaj bawer bum. Mit go helbeste mi xorten dosya ka zeh
pirheliye yani her cüre helbeste de hene o gelek devlemendin yani helbesten devlement dedi. Ne cürek teni behsa xwezayê ajî behsa aşkê nekiriye. Her tiştê de heye yani mizah devlement çêkir bû serxebitî bû. Ne dane yani xelat negirt. Bir ne romaneke wilo bêjim klîşe û ezber û edebiyatê de hin tişt hevdû domin yani tiştê tu dixwînî ew توان dinvîse yani heta derekî tiştên ji xwe jî lê zêde dike. Pişkî zorbûna wê min heta gihanda pêşbirkê min piçekî ecele kir. Di beş tê de hene beşa lî û la û beşa camê. Lî û la weke helbestekê di domê notên bavê Elî ne ve goter Elî çîroka xwe dibêje. Axir bir ji gelek hêlan ve çawa bêjim şêla zimên ve ne zimanê piyasê de îro di romanan de hey zimanekî dîtê de heye yani. Zimanê zindî ye, zimanê gel e, zimanê paqij e. Carkî hevalekî ji min pirsî yani dîsa li pirseke wiha hatibû min got mîna ku tê denînin. Gava min got ku tê denînin yekî ez rexne kiribûm gotibû ji bo romana wî ne baş e dixwaze bi tiştên wisa xwe bidê pêş were nasîn. Helbet min negot berî wê jî sê berhemên dî hebûn. Duhan de jî ku nebûn. Yani berhingî min bikar netanî. Yani çima min bikar netanî? Çünkü ez dixwazim zimanê Kurdî a bi felsefî, an bi kesayî, çünkü felsefeya zimên heye, psikolojiya zimên heye, kesayî heye yani. Ez naxwazim ji wê kesayiyê derxim. Edebiyata devkî de kesayîk heye. Dibore edebiyata nivîskî ew kesayî dimire. Kesatî kedî. Helbet edebiyata nivîskî û devkî hevdû nagirin. Yani edebiyata nivîskî divê dewlementtir bi neweke dengbêjiyê û kilaman be. Lê zimanê zindiyê gel bikar bê bixwînin. Mamosta em hatin dawiyê me dixwastem strana bîrê guhdarî bikin. Lê em ê wextê stranê neman bixabin. Ji ber ku em bin deqeyek din. Herî dawiyê du hevûka ji bûyî peyamekê tu bidî em ê bername biqedînin bi desturata. Vallahi biyam bikin stranê em bêjin. Bilat qeydê de hebe em karin gotin em çekî kirin bikin. Dibe? Ve çaxê em strana bîrê guhdarî bikin em ê biqedînin mamosta. Erê. Mala te ava ji bo bernameyê hûn her hebin. İro nevane, İro revane, İro ezdiçim, Jivi bajari, İro mevane, İro revane, İro ezdiçim, Jivi bajari Oto sacizire Sedli nehuni be Berçavimin hıyabu Ağır ekşme muzini Oto sacizire Sedli mehuni be Berçavimin kıyabu Ağır ekşme muzini Pişt cami Tariye soruşine Pişt cami Beriye kehemgine Pişt cami Ah velat şişirine Pişti cami Roniya heyve Roniya heyve
بله تماشاوان هجا ام و هفته هجی هاتن داویا برنامه آخوا نودم هزخ مهوان برنامه ما بو ام گلک سپاس دکن جیره وک هر دمه ببیجن وکی هر جاری ما گوتی بهویا ولاتک آزاد و سر بخواه بهویا جیانک شا و بختوار بهویا پیش روژک رونی و گش حتی برنامه کردن ده خیر و خوشیه ده بمینن